Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê alemê di sûrê E'la di ayeta yazdeha de ferman kir got, Estaizu billah, Ve yetecennebuhel eşqa. Kesê ku neqenc be dê xwe ji we'zê dûr bike. Ê neqenc xwe ji we'zê dûr dikin. Di vir de peyvika eşqa yanî şaqî, eşqiya. Ev fi'la hanekê fi'la şeqayê malûm e tê wê mana însanê neqenc yanî şeqawet mana bedbextî ye. Yanî ziddê seadetê ye, kêfxweşiyê ye. Çawa ku seadet yanî em bêjin kêfxweşî yanî li dinyayê û li axretê çêdibe. Malûm e kêfxweşiya dinyewî heye ya uxrewî heye. Û kêfxweşiya dinyayê tedî çawa ku însan bi nefsa xwe û bi bedena xwe em bêjin kêfxweşiyê dibîne. Her wiha ev şeqawet jî, ev bedbextiya hanekê, ev neqenciya hanekê, ji te re bêjim ew jî bi vî şiklî yanî însan hem dinyayê, neqenciya dinyayê û neqenciya axretê jî heye. Kelîma ev şeqayê, şeqawetê di Qur'ana Kerîm de di 12 ciya de derbas dibe. Lê belê di Qur'ana Pîroz de ev kelîme bi gelek mana hatiye îstîmalkirin. Yanî ew însanê ku ez ji te re bêjim tiştê ku bixwaze bike ku bike. Tedî malûm e em te bêjin eşqiya. Însanê ku eşqiya ye dilê wî çi bixwaze em bêjin bi teadeyiyê û bi zordestiyê dike û em bêjin ti qanûn û rêza jî nas nake. Însanê şaqî jî di di îslamê de însanê ku hudûd û em bêjin ew kê Xwedê nas neke. Ji bo xwestekê nefsa xwe her tiştî bike. Yanî ev însanê han ji wan re tê gotin şaqî. Îdî di Qur'ana Kerîm de 12 ciya de şaqî derbas dibe. Her îstîmalkirina wê jî bi manene cihê cihê ne bi exlebî. Mesela yek ji van manê han ku di Qur'ana Pîroz de derbas bûye her wekî di vê ayeta ku me xwendî de jî ew însanê ku berê xwe ji heqiyê û ji we'za vedigerînin. Yanî guh nadine we'z û şîreta, dersa, berê xwe ji heqiyê diguherînin. Ji te re bêjim dema ku nesîhet li wan tê kirin, we'z li wan tê kirin, şîret li wan tê kirin, pişta xwe didine wê nakê. Îdî Rebbê Alemê her wekî sûretê A'la de got ku Fezekkîr în nefe'etî zîkra seyezekkeru men yexşe we yetecennebuhel eşqa. Di vir de ev eşqa ew ê ku yanî berê xwe ji heqiyê dizîvirînin. Maneke din jî ku di Qur'ana Pîroz de ev ê ku şaqî, şeqawet tê behskirin yek jê jî ev e, ew ê ku heqîqetê bidarawînin. Heqîqetek heye lê belê wê didarawînin. Ji te re bêjim Ev nake jî wesfekî wan e ke ku di Qur'ana Pîroz de derbas bûye. Her wekî di sûrê Leyl de ku dibêje Rebbê Alemê dibêje dibêje La yaslaha illel eşqa. Bi kezebet feenzertukum naran telazza la yaslaha illel eşqa. Dibê min we bi wî alevê bi pêtî min we şiyar kir, min we hişyar kir. Însanê ji xeynî însanê şaqî nakeve wê nakê. La el-eşqa ellezî kezzebe we tewella. Şaqî jî kî ne? Şaqî jî ew kesê ku diderewînin û berê xwe jê dizîvirîn. Maneke dî jî ev e. Maneke dî ji bo însanê şaqî ew însanê ku serê xwe radikin li hember heqê îsyaniyê dikin, îsyankar in. Ev nakê ku li ber heqê serê xwe radikin. Yanî heqiyê qebûl nakin, qarşî heqiyê li hemberî Rebbê Alemê îsyankariyê dikin. Îdî ji van însanan re jî tê gotin şaqiyê di Qur'ana pîroz de. Ev însanê hanekê dixwazin ku em bêjin yanî dengê heqiyê neçe însana û ji te re bêjim însanê dawetçiyê Qur'anê dibine sênc û bend di navbera wan û însana de, navbera wan dawetçî û însana de. Ji bo wê bo vê yekê Rebbê Alemê Sûrê Şems de jî her wekî got bi kezzebet Semûdu bi taxwaha îzîn ba'ese eşqaha feqale lehum Resûlullahi naqetallahi ve suqyaha fekezzebuhu feaqaruha fedemdeme aleyhim rabbuhum bizenbihim fesewwaha ve la yexafu uqbaha. Di vir de jî Rebbê Alemê dibêje yanî ji bo qewmê Semûd dibêje şaqiyê wan Şaqiyê wan dibêje ew ew ê ku mîsal li ber heqiyê em bêjin serê xwe rakirin û ji te re bêjim ku Rebbê alemê malûm e ji bo qewmê Semûd mucîzek şand dema Salih aleyhîsselam ji nava tehtê devehek derxist ku haya we ji vê deveha hanekê hebe yanî ev deve hanekê deveha Xwedê ye ku ji we re mucîze şandiye dest nedine vê nakê û em bêjin dora ava gund Rojekî ji devehê re ye, rojekî ji we re ye. Hûn dest nedê de, îca ev eşqa he. Dibêje di Rebbê Alemê bi şaqiyê wanekê dema ku serê xwe rakirin. Îdî dibêje Rebbê Alemê dibêje dema ku wesuqiya fekezzebuhu feeqeruha rabin deveh serjê kirin Fedemdeme aleyhim rabbuhum bizenbihim fesewwaha we la yexafu uqbaha. Rebbê alemê dibêj serdemê vê gunhê wanekê we ezab we ezab kir wanekê wiha helak kir. Manek jê jî ev e. Manek jê jî dema ku Îsa aleyhîsselam malûm e di vê mijarê de weke vê mana hanekê ku dema ku Îsa aleyhîsselam tê malûm e Di pêçokê de tê, êdî ji te re bêjim yanî qewmê wî neke dibêjin ey Meryem ev çi ye? Îca malûm e êdî Îsa aleyhîsselam tê ziman, xeber dide, dibêje we berrem bi walîdetî we lem eku cebbaran şeqîyya. Dibêje yanî Rebbê min emrî min kir ku ez diya xwe re qenc bim û ez ne ez ne însanekî zorda zorda zordest im, zalim im û ez ne şaqiya me jî ne ji wan însanê ku îsyankar im. Di vir de jî bi wê manê hatiye bikaranîn. Îca Rebbê Alemê evan însanê ku şaqî ne, got Qur ayeta pîroz ku yetecennebuhel eşqa behsa van însana kir, îca Rebbê Alemê bij ewan însanê şaqî ku berê xwe ji heqê dizîvirînin, îsya asî asî ne, îsyankar in, roja qiyametê Rebbê Alemê ezabê ku ew bi serê wan ekê de bîne wiha ji me re tewsîf dike, Yewme ye'tî Ew roj, yan roja qiyametê ku ew ê were, la tekellemu nefsun illa bi îznî. Dema ku ew roj tê, kesek bê îzna Rebbê alemê xeber nade. Feminhum şeqiyyun, şeqî, di vir de jî derbas be, şeqiyyun we seîd. Dibê hinek ji wan şeqî ne, Şeqî ne hinek jî seîd in. Seîd malûm e însanê ku em bêjin kêfxweş in. Feemmellezîne şeqû ewan însanê şaqî fefinnarî di agir de ne. Lehum fîha zefîrun we şehîq. Dibêj wan re wisa em bêjin helke helkeke wisa bi izdirab wisa em bêjin bi te'deyî heye. Û ji te re bêjim ji wan re wisa axîneke wisa em bêjin ku ji kezeba wa tê wisa kezeba wa diêşe. Yani deng ji wa tê, qîr ji wa diçe ji wê roja qiyametê, xalidîne fîha û di wir de jî ew ê ebedî bimînin madametis semawatu wel ard neuzubîllah dibê heta ku erd û asîman bisekin ew ê di wir de bin îlla ma şaa rabbuk ewa ewayê ku Xwedê Rebbê alemê dixwaze ew neke mustesna yani eger bi xwe Rebbê alem bixwaze efû bike efû bike lê belê ew neke ew ê di wir de bin Inne rabbeke fealun lima yurîd. Dibêje Rebbê te ew tiştê ku bixwaze ku bibin ew ê bibe. Îdî Rebbê alemê evan însanê ku bedbext in, berê xwe ji heqê zîvirandine, ji te re bêjim heqî de rewandine, evan însanê hanekê Rebbê alemê ew bixe ezabê cehennemê de. Çima jî Ji Rebbê Alemê di ayeteke dî de ji me re beyan dike ku ev însanê han yanî çima di wî ezabî de ne, Rebbê Alemê bi ser zimanê wan di Qur'ana pîroz de ji me re beyan kiriye ku ew gunehê xwe îtîraf dike, fe'terafû bîzenbîhîm. Çawa jî ayet dibêje Estaizu billah, Wemen xeffet mewazînuhu. Ewan kesê ku roja qiyametê mîzêna wanekê sivik be. فَاُولَٰئِکَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ ف۪ي جَهَنَّمْ خَالِدُونَ Ewan kesê ku mîzênê wanekê em bêjin sivik bin, ew in ê kesê ku xwe xistin ew kesê ku xwe xistine ziyan û xusranê de, ew in ê ku di cehennemê de ebedî bimênin, her daîm bimênin. Telfehu wucuhehumun nar we hum fîha kalihun. Dibe di wê cehennemê de dibe agir rûyê wa dialîse. He? Û dibêje di wê nava wî agirî de ji te re bêjim ew însanê han dibe wisa yanî dibe lêvê wanekê wisa em bêjin ya dişewitin ya jî ew dibin diranê wan xuya dikin. Îdî li wê dirê, li wê dirê dibêjin qalu, dibêjin Rabbena, ey Rabbê me, xelebet aleyna şiqwetuna, şeqaweta me li me xelebe hat, şeqaweta me, ji ber ku em şaqî bûn, yanî em şaqî bûn ji ber wêna kê, we kunna qewmen dallîn, em qewmekî ku me riya xwe şaş kiribû, Rabbena, ey Rabbê me, axrijna minha fe in udna fe inna zalimun. Dibêje ya Rabbî ji te re bêjim yanî ti me ji vir derxe, eger em careke dî wan tiştê xerab bikin ya Rabbî em wê hingê em zalim in. Helbekî bêjin ya Rabbî îca em hewî tiştî dikin. Eger em wisa em însan ne neqenc bin ku em wî tiştî bikin. Qalu qalu xse'u fîha la tukellimûn. Rebbê alemê dibêje, dibêje li wê dirê bin, ji te re bêjim yanê bi min re xeber nedin, yanê bi min re xeber nedin. Innehu kane ferîqun min îbadî yeqûlûne rabbena âmennâ fexfir lena werhamna we ente xeyrur rahîmîn. Fettexeztumûhum sixriyyen hetta ensewkum zikrî we kuntum minhum tedhekûn. Çima ji Rebbê Alemê wa dixe em bêjin ezabê dibe dibêje min re xeber nedin. Çima jî dibe ji evdê min ji îbadê min hinek însana digotin ya Rebbî me îman bi te anî me efû bike me bibexşîne ya Rebbî tu li me were rehmê. Û ji te re bêjim ew ê ku merhemet merhemet li însana dike ê herî merhemetkar tî ya Rebbî. Dibe dema ku wiha dikirin van însanê mu'min ku îman min dianîn he we henekê xwe bi wan re dikir û we dixwest ku em bêjin we we zikrê min we we bi waneke da ji bîr kirin û daîma we kuntum minhum tedhekûn hûn daîma hûn bi wan dikeniyan. Yani her wekî bêje sebebê ku ez ezabê didime we ha ev e. Ez ne bê sebeb, ez bê gunih û bê sûc ez we nadime ezab dayî. Îdî bi vê manê şaqîtî hatiye îstîmalkirin. Belê. Şaqîtî têrî malûm e em bêjine meşeqet. Maneke wê jî meşeqet e. Meşeqet, te'b, eziyet. Em bêjin te'deyî. Bi vê manê jî tê îstîmalkirin. Teyîd Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz Sûrê Taha de di ayeta di du sêya dibêje, Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Liteşqa illa tezkireten limen yexşa. Bêje Taha. Taha gelek mane wê hene, manek ji wê jî dibêjin navê pêxemberê me. Ey Muhammed aleyhisselam. Taha, ey Muhammed. Me ev Qur'ana hanekê me nazilî te kir. Ne got tu ji bo xatirê got tu te'deyî û eziyetê bidê canê xwe. Yani tu zehf dixebitî di bo xatirê ku îmanê bînin însan di xwe dibî helakê. Bes e xwe wisa meşeqetê te'deyê tu li xwe neke yanî. Me ev neke ne ji bo xatirê ku tu xwe bidî te'dey û eziyetê me ji te re me ew kiriye. Ha di vir de li teşqa ew jî şeqayê tê lê belê di vir de mana meşeqetê ye. Te dît Rebbê alemê Di Qur'ana Kerîm de dîsa ji bo diya me Hewwa û bavê me Adem bêje, Estaizu billah, Fequlna, me got. Rabbê Alem bêje, me got. Ya Ademu, ey Adem, inne hâzâ aduwwun leke, ev şeytanê han dijminê te ye, we lî zewcike, dijminê pîreka te ye jî, kufletê te ye jî. He? Fela yuxricennekuma minel cenneti. Dibe bera we ji cenetê nebe ku we ji cenetê derxe. Eger we derxe feteşqa teşqa di vir de mana teşqa. Haşa di vir de ne ku em bêjin ji pêxember ey ey Adem tu bi şaqiya haşa ji bedbexta neqenca haşa. Ne bi vê manê. Mana çi ye? Feteşqa Tê ewê meşeqet û eziyetê were serê te bi îşê dinyayê. Yanî tu bikevî meşeqet û eziyetê de nebê ku tu guh bidê vî şeytanê hanekê. Di vir de jî gelî temaşevan hêja guhdarên ezîz bi mana meşeqetê ye ev şeqa. Ve yetecennebuha el-eşqa ellezî yasla an-nar el-kubra. Ha ew şaqî jî kî ne? Ewê ku dikeve agirê herî mezin. Ellezî yasla narel kubra. Yan agirê herî mezin. Ew agirê Xweda ye. Ew agirê ku mêjiyê însana pê dikele. Ew ew agirê ku em bêjin ji wê ew kek ji parçek ji wê agirî ku deyne ser lingê însana mêjiyê însana dikele. Û ji te bêjim ew edab û ew xîna ku li ehelê cehennemê ew ê bûa bide em bêjin vexwartin ew ji wê ji wê nekê ew ê vexwin. Û ji te re bêjim ew însanê hanekê wiha rengen ew ezabê Rebbê alemê ku zebaniyê winakê destê wan de mezrebê wanakê em bêjin hene ew çi aletê ku bi wan ezabê didine însana û li serê însana dixin dibe wisa Ew ew ûr û roviyê wan e ke em bêjin ew ew kê wayê nava we tev derkevine derve wiha. Û vî şeklî ev însanê hanekê di wî ezabî de ji wan ji teref van milyakete ve têne ezabdayîn û xwarina wanekê ji te re bêjim xistîne ew jî wisa stiriye ew kê wa de dimîne û ji dara zeqûmê vedixwin. Bi vî şeklî Rabbê Alemin dibêje ew ê bikevine ellezî yasla narel kubra. Ew ê bikevine wê wî agirê wê dojeha ku herî mezin ew ê bikevine û wir de dibêje Rebbê alemê. Îca dibêje Thumme la yemûtu fîha we la yehya. Paşî ew di cehennemê de ne dimire ne ne jî sax dibe. Yanî malûm tê carna em bêjin di heyata mirovan de gelek zemanê bi te'de û bi eziyet derbas dibin. Pey re zeman derbas dibe tu dibêje wela zemanekî ferz kim wela ez hepsê de bûm ya jî wela min îşkence dît, nizanim çi hatine serê min, ez ji te re bêjim ev û ev hatine serê min. Paşî di nav de zeman derbas dibin Tu vê weke çîrokî tu dibêjî dibê ewilo çê bû derbas bû xilas bû çû. Yani erê eziyeta wê engel wir ma lê belê dewam nake. Îca di cehennemê de ev tune ye. Yanî tu namirî ku tu xilas bibî. Mirin li wir tune ye. Heta dibê di cehennemê de ehlê cehennemê Ji Malik re dibêjin Malum Malik parêzvanê cehennemê ye, bekçiyê cehennemê ye. Dibêjin ehlê cehennemê ey Malik ka Xwedê bikî, Xwedê hebîne ka tu tu ji Rebbê xwe re ji Rebbê xwe re dua bike. Dibêje bere îşê me xilas bike, me bikuje, em bimirin da ku em ji vî halê han xilas bibin. Dibê Malik ji wan re dibêje, dibê ji we re îro mirin tune ye ku hûn xilas bibin. Di vir de hûn ê ebedî ebedî bimênin. Û hûn li vir namirin, namirin. Îca malûm e vê temenniya hanekê dikin, îca ku malûm e însan ku bizanibe ew ê bimire ji vê xilas bi dîsa jî em bêjin belkî însan bêhna însanan dike bas ez ê xilas bim lo. Ti canek însan xwe întîhar dikin ji ber ku di heyata wan hinek hinek em bêjin bûyerê em bêjin wisa ku eziyet dina wan çêdibin xwe dikujin ji bo xatirê ku ji wê eziyetê xilas bibin. Ez ê bimim jê xilas bim. Lê belê di vir de eziyet heye, tadeyî heye, lê belê mirin tune ye ku ji vê eziyeta han xilas bim. Mirin tune ye. Êdî malûm e ev zalimê han dibêjin ey Malik ka ji Rebbê xwe re bêje bere vî vî îşê me xilas bike em em helak bibin em em were kuştin em bimirin da ku ji te re bêjim em ji vî ezabê hanekê em xilas bibin. Îca malûm e di vir de ew umîda wan jî dişkê. Îca di ayet bi wenadew ya maliku liyeqdi aleyna rabbuke dibêje ber Rabbê te îşê me xilas bike me bikuje yanî. Qale innekum makithun. Dibêje hûn ê di vir de hûn ê bimînin, hûn nikarin hûn xilas hûn ê di vir de bimînin. Yanî hûn namirin lê belê hûn ê bimirin, hûn ê li vê derê daîmî hûn ê hûn ê li vir bin. Ji te re bêjim yanî ma yanî ew nekê tiştekî zehf wisa dehşet e ku însan di wî ezabî de daîmî bimîne. Ji te re bêjim û ev cewaba Malik jî ew umîda wanekê jî ji te re bêjim dibe û tewka wanekê jî namîne. Çima jî? Di ayeteke dî sûretê Zuhruf ayeta 78 de ku Rebbê Alem bêje Leqed ci'nakum bilhaqqi welakinne ektherakum lilhaqqi karihun. Dibêje sond be me heqîqet me ji we re anî, me rastî ji we re anî lê belê we hij vê heqîqeta hane gelekê ji we hij vê heqîqetê nekir we neyartiya heqiyê we kir yanî ev nakê erê îro hûn nava ezab de ne lê belê we bi serê xwe anî ew ew ayet û em bêjin ayetê ku Rebbê alemê şandibû ji we re ewan pêxembera ji we re anî we pêxemberê xwe da we da rewand ji te re bêjim we hûn hûn li hemberê wan nekê we neyartî kir û li hemberê wan bûne şaqî şaqî We yetecennebuha el-eşqa. Ji ber ku hûn eşqa bûn, hûn şaqî bûn, ji ber ber vê yekê îro di vî ezabê han de ne. Yanî we ne ew heyat û jiyana ku Rebbê alemê ji bo we ji bo we kufş kiribû, ji bo we neqandbû, we ew heyat û jiyan we ji xwe re we ji xwe re we qebûl nekir, we li gor gor hewa nefsa xwe ji te re bêjim we hûn tevgeriyan. Ha îro jî ji vî ezabî pêştir we re cîk tune ye. Di vir de ji we re mirin tune ye ku hûn xilas bibin. Tê ayet dibêje bê çi carê ku em bêjin ew çermê wa dihele Rebbê alemê çermekê dî li wa dike. Dihele çermekê dî li wa dike. Vî şekilî ew ezab daîma dubare dike, tekrar dike. Îca dibêje Rebbê thumme la yemûtu fîha we la yehya. Di wir de namirin û ne jî sax dimînin. Dimirin û sax dibin, dimirin û sax dibin. Vî şekilî ew ezab daîmî tekrar dike. Rebbê alemê me we temaşevanên hêja guhdarên ezîz ji ezabê xwe biparêze hefza me we û temamê mislimanan ji ezabê cehennemê bike û Rebbê alemê me bixe cenneta xwe Rebbê alemê li dinyayê emelekî ku em bikevine cennetê û ji ezabê werine parêztin nesîbê me û we bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja gotarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.